ê aboriyê û jimêryarên ê herêmê yanî ne yê Kurd tenê ferz bikim herêma Kurdistana Azad li wê derê anqa jimêryara jimêryar giştî bi Kurdî diaxivin û karê barê xwe giştî bi Kurdî dikin. Herêmê vê hevalê min jimêryarên ê Kurdistana Tirkî dijîn. Ew heval jî dikanin ji vê pirtûka me sûdê bigirin ji bo têkiliyê daha bi hêsantir bi hevalê me yê başûr re ê bakur re nav hevdu têkiliyak baş deynin aliyê aboriyê re. Em me ji bo çi ev pirtûka jimêryariyê nivîsand? Yanî jimêryarî ji bo çi lazim e? Yanî bi rastî ev xwe yanî min dibistana xwe ser jimêryariyê bû amadehî, zanîngeh ser amadehî û navê min jî Hesîb e. Yanî ez jî dihesibînim, dihesab dikim û kar û pîşeyê jî dikim şêwirmendê darayî me ez. Gava me re difikire û qansî yanî zanebûna me ya aboriyê jî em lê dinerin welatekî bi ser xwe bi ewil ewil me re lê dinere ka hele bindest e ne bindest e. Bindest bi bi haliyê leşkerî bindest e an bi aliyê aboriyê bindest e. Gava em li Kurdistanê ya li welatê azad dinerin ê mezin dinerin em lê dinerin ê azad ê bi rastî bandorê li ser dinyê dikin ew hevalana ew welatana giştik Aboriya bi xurt dike. Lazim e ji bo aboriya xurt ji bo welatekî bi ser xwe bi, ne bindest bi, aboriya ku wê xurt e bi. Aboriya xurt ji ku tê? Aboriya xurt lazim e pergelek me rê aboriyê hebe. Pergelek me rê aboriyê tune bi, em nikarin kî ji bo welatekî azad bi ser xwe ava bikin. Pergelek aboriyê jî, pergelek ji bo întizam û duzena aboriyê jî ji bo teqûz bi rê de biçe, pergela wê bi rê de biçe, ji mêryarî jî ev lazim e. Yanî eger ji mêryariya me re a welatekî ne xurt be, tu nikaribe bi welatekî bi ser bi xwe. Em dibê ne bi ser xwe, ama eger meriv aliyê aboriyê bi hineka ve girêdayî be, meriv ne bi ser bi xwe yî. Gelek mijar yanî rastî pirtûk yanî ji mêryarî pir mijarek pir pir fire ye yanî ne werê bi sed pirtûka bi 200 pirtûka bi 10,000 rûpela bê nivîsandin. Bi 1000 rûpela tê nivîsandin û her kesî li gorî xwe şirove kirî. Ji mêryarî de yek pergelî heye li dinyayê de gotin ji bo em ji hev du fehm bikin Yek pergelî xistinê gotin bira her kes ê li Amerîkayê jî û ê li Rûsya jî ê li Kurdistanê jî gava eger bîlançoyekê bivîne bira ji hevdu fehm bikin. Me çer kir me jî axsona sal rastî mesela min got ez axsona sal li nav aboriyê de min nav aborînasiyê de min jimêryar im ez min nedît tu kesî qala dîroka jimêryariyê kir. Ez jî dibêjim kî ji bo mere tiştekî nas bike, mere zanîbe ka çi, kû, çi ku tê, ewilî lazim e kî em dîroka jimêryariyê derxin. Min jî destpêka pirtûka xwe de ewila ewil min dîroka jimaryariyê nivîsand. Dîroka jimaryariyê çi ye, jimaryarî çima pêwîst kir, çawa dest pê kirê, li wê derê dest pê kir. Paşê min dest ji wateya wê dest pê kirê. Hesabê wan ji ku hatine, çi hatine yek pergel ya hesabê wan û min teknivîsariyek, monografiyek min dest pê kirê. Mîna şîrketekê min mînak da, min got kî karsazekî me gava lê mêze ke, gava lê mêze ke em zanin kî ka ji kî derê dest pê bike heta kî derê biqede. Yanî roja yekê revendanê de hetey 31ê kevçê berdewam bike ka vê navberê de. Ew ê çi kar û barê bike hemû min tê de nivîsandiye. Ferz bikim şîrketekê nuh dest pê kirê ew ê qeyda xwe ya av vekirinê de hetê qeyda xwe ya girtinê. Navê ya de me monografî da me got şîrketekê mal kirriye, mal firotiye, bîlançoya xwe derxistiye, mêzîna xwe ya demborî, av mîsogerî, dihat tabloya xwe ya dihatinê, bîlançoya xwe me giştik li pê hevdu nivîsandî me mînak dane. Hevalên wan ê xwediyê karsaza jî dikanin li vê mînakê, li va çikana, li va hesabana binerin, dikanin hesabê xwe yê şîrketê xwe kontrol bikin. Û me li ser pergela jimaryariyê ka pergela wê çawa yê, çi tê, çi bo çi hatî, pergela muhasebeyê ji bo çi yî, yanî jimêryarî ji bo çi hatiye avakirin, me wana giştik mînak dayî. Ez bawer im hevalekî qet jî Qet jî ji mêryariyê nizanîbe eger vê pirtûka me rayê lê binerin, bixwînin, baş jê fehm bikin, kurdî zanîbin se ew ê ji mêryariyê bi hêsanî fehm bikin. Çima gava min dest bi vê pirtûkê kir, min ewil ewil yekemîn mexsedê min min got ki yekî. Qet jimêryariyê fehm neke, eger vê pirtûka jimêryariyê bigire destê xwe û jimêryariyê fehm bikise, ez geyaştim miradê xwe. Min rê çend heb hevala da, me rexne jî hatin ji me re hevala pêşniyarê wan jî hebû, rexneyên wan jî hebû. Min pirsî ji gelek hevala, gotin em qet me ê muhasebê jî nizanîbû, ê jimêryarî jî nizanîbû, lê nerî û jê fehm dikin bi zimanekî fesîhatî nivîsandin. Spas.